Li gundê Sermsaxa Xwarê ê Bakurî bajarê Girkê Legê dikeve Xiristiyan û Kurdan jiyaneke hevbeş bi hev re ava kirine. Wedî Şemûn û hevjîna xwe yek ji van malbatên Xiristiyan in ku li vir ji dayik bûne û bi dehê salan e jiyan dikin. Em û Xwedê em li vir de ne. Em di nav hevdû de ne. Em û gotî miletê me yê Kurdî em nav hevdû de ne û em elimî ne Kurmancî tev de em di xêr û şerê hevdû de ne. Çi bê dawet bin, eze bin, eyd bê. Neştecihên gund bi Xiristiyan û Kurdên xwe ve bi giyanekî biratî daxwazên hev bi cih tênin û karên hev bi hev re pêk tînin. Xwedê, tu nizanî ev Xiristiyan e an ev Kurd e. Em hemû birayê hev in, bi yek zimanî, bi yek lehecê em diştexilin. Em di xêr û şerê hev de ne. Nexweşîk bê Xwedê nekirî, tiştek bê em hemû di xêr û şerê hev de ne. Yanî yekî ji derve werê nizanê ku ev Xiristiyan e wela ev Kurd e. Em hemû birayê hev in. Berpirsyarên Rêveberiya Xweser yê navçeyê dibînin ku ev biratiya bi rengekî xwezayî li vî gundî hatiye avakirin, mînakeke ji biratiya pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê. Em wek gundê Semsaxê ku girêdayî navçeya me ye, bi rastî ew biratiya tê de û ew Yekîtiya tê de neqeba ol û netewa de di wir de ava bûye û çikî xwezayî ava bûye. Emrê vî gundî zêdî 70 salî ye. Di wir de jî ev jî belkî bû bengehek ji avakirina Rêveberiya Xweser ku ti ferq û cidayiyê em naxine neqeba ne ti ol û ne ti dîna de. Çi kesê ser vê cografiyê jiyan dikê bi hevdû re wek bira jiyan dikê. Wan bi hêvî ne li hemî derajîkê wê wilo wê berdewam bikê ev biratiya ha û ev yekîtiya hinê. Bi yekrêzî û hezkirina di navbera ol û netewên Sermsaxa xwar de, gund êdî li tevahiya herêmê hatiye naskirin û deng vedaya. Her wiha hebûna ol û netewên ji hev cuda bûye zengînî. Jîro Mîtanî Dengê Emerîka Girkêlegê.